Îme wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava Leqa Herêma Kurdistanê me xwest di nav projeyê me de rastî ku xizmeta xwendevana bikin ku ev jî bû alîkariya tlaba bi dagirtina formên Zankoline ku karibin bi şeklekî baş ji ber li dervî ji derve rastî bi senter hene muqabil meblex madî ê me ne wekû stafê me me derivan bi şeklekî akademî ku çawa formê dagirin û alîkariya va tlav bikin ku bi şeklekî baş dagirin. Ev jî yek ji kar û çalakiyê me ye rastî ku berî niha jî tensîqa me bi Minehê Dîrasî hebû û ji xêrî ev dagirtina formê yanî navê teleba jî ku bê qebûlkirin înşallah piştî wê nagê jî em ê bi va xwendevana re bin di bo aliyê tescîlê di nav cama bi xwe de jî û em hêvîdar in serkeftinê ji hemû xwendevanên me re dixwazin. Ev forma he divê her yek ku 50 hilbijartina hilbijêrê. Ew 50 hilbijartin ku hazir bin bi rastî ser me gelekî asan bê em karin alîkarî wan bikin em demekî kurt wan birêve bibin. Ew eqsamê kuliyata yê ku hene ku karin dixwazin bixwînin her qismek çi ye û ji bo wî dibê yan ji wî nabê an ew hej çi dike yanî em ê alîkarî pê re bikin wek îstîşarekî. Lê ya baş e ku ew xwe hazir bike ku werê bider deqe ne neaxirê. Ev proseya ha wê ji sê rojê dest pê kiriye wê heta 21 heyvê berdewam bê û ofîsa me jî wê vekirî bê ji ware ji saet nehê sibehê heta saet yek û nîvê paşî nîro. Em weke Yekîtiya Xwendevan em alîkariya xwendevana dikin. Me îro pê dest pê kiriye ji îro pê ve heta 21 heyvê em dixwazin her xwendevanek were vê derê em alîkariya we bikin û em bizanin çi dixwazin. Lê ev çitanê gelek zehmetî jêr divê û em alîkariya wan dikin ser çi nêzîkî jimara anîne em em va malumata va çita daxilî sîstemê dikin. Ez Sewsen im, ez talib im. Ez Sûrî min li vê de dixwînim. Muadelê min 95 e. Min bihîst mekteba Îttîhad Telebê forma zankolayê ji bo telaba bi şeklekî akademî û mecanî dadigirin û ez hatim vê de û gelekî baş alîkariya min kirin. Û me 50 rexbê xwe secil.